Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja îda we pîroz û mibarek be. Roja didiya em dîsal pêşberî we ne bernama taybet ya îda Remezanê. Piştî Remezan sîro derbas bû 29 ro a rastî sal derbas bû. Êdî em Îd û Erefata pîroz dikin. Temamê temaşevanên me, temamê guhdarên me îda wan em pîroz û mibarek dikin. Ji bo temamê alema İslamê mibarek be ev rojên bi xêr. Temaşevanên hêja di bernama me îro ya taybet de em ê dîsa li ser ehemiyeta îdê, li ser alîkariyê, li ser muhasebeya Remezanê qismekê me xeber bidin. Em ê behsa mezlûmên dünyayê bikin a rastî bi pirayî dewletên Müslüman yan jî miletên Müslüman dibin zulm û tadeyê de ye. Ev rojê bi xêr û rojê îdê em pîroz dikin li hêlekî, li hêlekî em ê wan jî bînin rojevê, em ê behsa wan jî bikin. Mêvanê me em teqdîmî temaşevanên xwe bikin endamê Îttihadul Ulemayê Mele Mihemed Beşîr Varol. Seyda em xêr hatin, ser çawa hatin. Xwedê ji we razî be, Xwedê selametiyê bide we. Îda we pîroz û mibarek be çarektin. Xwedê ji we razî be, awe jî pîroz be, awe jî mibarek be. Xwedê ji we razî be. Teala selametiyê bide. Seyda min em behsa îdê dikin, roja didiya ye îro îda Remezanê. Em bi hawayekî dest pê bikin îd pîrozbahiye û rojên kêfxweşiyê ne di nav miletê me yê Müslüman da tê pîrozkirin. Ji vê derem dest pê bikin kerem kin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Serî ve em îda tamamê miletê xwe, xelqê xwe em pîroz dikin. Xwedê Teala va rojê hanê ji me re bike rojê şahiya heqîqî û Xwedê Teala miletê me ji tamamê afat û bela û musîbeta muhafaza bike. Wan dünya û axiretê mesûd û şad bike. Ev îd adetekî İslamî ye. Her miletin hinek îdê wan hene. Îdê her mileta ji eqîda wan û ji tarîxa wan tên. Em jî elhamdülillah Müslüman in, em miletekî Müslüman in. Îda me jî ji eqîda me û ji tarîxa me tê. Eqîda me çünkü Xwedê Teala Celle Celaluhu îda Ramazanê û îda Qurbanê Xwedê Teala Celle Celaluhu bi wasita pêxemberê me ji me re kirine îd ev hediyê Rabbê me ne ji me re. Berî İslamê, berî di wexta cahiliyetê de di nav insana de di îd hebûn, bilxasa di nav Ereba de di îd hebûn. Yek îda Newrozê bû, yek îda Mehrecanê bû. Ev îda Newroz û Mehrecan di nav Farsa de jî hebû, di nav wa de jî ev ewk hebû. Heta di wekî dî de jî Newroz di nav Tirka de jî ev mesele pîroz dikin hinek. Yani hasilî di dönema cahiliyetê berî İslamê de ev îdê ha hebûn. Îdî tabii İslam hayateke nû ji insana re ew kiriye. Ew hayata cahiliyetê çizgî kişandiye serê, hayateke nû, adetine nû, urfine nû ji insana re daniye. Xwedê Teala Celle Celaluhu bi wasita pêxemberê me, pêxemberê me wexta çû Medînê nihêrt ku ev Newroz û Mehrecan tên ew kirinê pîroz kirin. Îdî pêxemberê me ji wa re got Xwedê Teala di îdî dî dane we. Ji dêla Newroz û Mehrecanê ve Xwedê îda Ramazanê û îda Qurbanê daye we. Ji hingî û pê ve îdî Müslümana ev her du îd ji xwe re kirine îd. Her du ji xwe re kirine îd. Dî ji ber wê ev ya temelê vê îda hanê ji eqîda me tê. Dî ji ber ku em vê jî bêjin. Edî însan ji ber mexlûqê Xwedê ne, kaînat milkê Xwedê ye. Ji ber ve heqîqetê divê ku însan heyata xwe li gorî emrê Rebbê xwe eyar bike. Li gorî emrê Rebbê xwe eyar bike. Çunku wî em xuliqandine, Xweda Celle Celaluhu em xuliqandine. Û nanê avê me, rizqê me, her tiştê me, heyata me, heta her nefesê me di destê Xwedê de ne. Xweda ji me re van nimeta bexş dike, hediye dike, dide me, van nimeta li me dibarîne. Û kaînat jî umûmî jî kaîna milkê wî ye. Ji ber ku em di milkê Xwedê de dijîn, lazim e em weke Xwedê bijîn. Îdî Rebbê me çi ji me re çi adeta deyne lazim e em wê li pey wê herin. Çi li me heram bike, men'i bike gerek em xwe jê muhafaza bikin. Îdî Xwedê Teala Celle Celaluhu te dî ku em bê serî bihiştina, em bi serê me gotibana hema hûn çi bikin kêfa xwe ne. Ji me re tu hukm û ehkam û nîzam ji me re neşandibûna, tiştek li me emr nekiribûna, şeklekî heyatê ji me re dan mesela nedaniyana, me li gorî xwe em ê bimeşiyan, li gorî eqlê xwe, li gorî kêfa xwe, li gorî artuq ji xwe re me yê heya şeklek me yê ji xwe re danîbana. Ema Heqîqet ev e, Rebbê kaînatê însan bi serê wan nehiştiye. Xwedê Teala ji însanan re pêxember şandiye. Bi wasita wa pêxembera hinek emir li wan kiriye. Şeklek daye heyata wa. Gotiye hûn ê vî şeklî heyata xwe bimeşînin. Ji ber mesela ev jî ji wexta Xwedê însan xuliqandiye ji Hezretê Adem selamê Xwedê lê bin hetanekî îro Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelek pêxember Xwedê Teala şandiye ji însana re û di her zemanî de her demê tarîxê de Xwedê Teala ji însana re şeklek daye heyata we. Îdî şeklê paşî ku Xwedê Teala daye heyata însaniyetê bi wasîta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku pêxemberê paşî ye, Xwedê şeklek daye heyata însan. Îdî rabûna me, rûniştina me, muamela me, tîcareta me, îdê me, şahiyê me, şînê me, çî me hebin, Xwedê Teala ji me Nîzamek, întîzamek, şeklek dayiyê de. Dî lazim e em li gorî wî şeklê ku Rebbê me ji me re eyar kiriye, daniye, divê em wî şeklê hereket bikin. Çunku em ebdê wî ne û Xwedê Teala Celle Celaluhu jî ê ku li gorî emrê wî neçin tehdîd dane wa. Ezabê cehenemê hem tehdîdê dunyevî, bela musîbetê dunyevî, wekî dî jî ezabê axiretê. Xwedê Teala bi va tişta jî însan tehdîd kiriye ku li gorî emrê wî neçin. Çunku Xwedê Teala ev heyata dinyayê jî ne heyata paşî ye. Xwedê Teala heyat kiriye du merhele. Merhelek jî merhela dinyayê ye ku heya ev heyata dinyayê ji bo îmtîhanê ye. Û merhela paşî heyata axiretê ye. Heyata axiretê jî ji bo mukafat û ceza ye. Wexta ku em vê heyata xwe yî dinyayê ku ji bo îmtîhanê ye, Em li gorî emrê Rebbê xwe vê heyata xwe bajon, a wî çaxî em ê vê îmtîhanê em ê qazanç kin, bi ser kevin, em derbasî heyata axretê gava ku bûn em ê xwe em ê xwe di nîmetê Rebbê xwe de bibînin. Wê Xwedê Teala me bi merasima melaîketa û bi ew ku bi şahî wê me bişîne cennetê. Em ê di cenneta Rebbê xwe de ebedî bijîn. Lê wexta ku em vê heyata xwe yî dinyayê, vê heyata îmtîhanê em ne li gorî emrê Rebbê xwe bajon, tebî wê Rebbê me me ceza bike, Xwedê me muhafeze ke ji cezayê Xwedê Teala. Û em derbasî axiretê bibin, axiret jî neûzû billah em ê îmtîhanê winda kin, em ê xwe di cehennemê de bibînin. Çimkû cennet Xwedê ji bo ê ku îmtîhana vê dinyayê qazanc kin, kar kin, Cennet Xwedê xuliqandiye, cehennem jî ê ku vê îmtîhanê winda kin Xwedê Teala cehennem ji wa re xuliqandiye. Ji ber vê lazim e ku em her tiştê xwe li gorî emrê Rebbê xwe bajon. Îdî ev îda ha jî ji ber ku ji emrê Rebbê me tê, lazim e em zehf qîmetê bidine van îdê hanê û ev îdê ku Rebbê me. Li me heram kirine tiştê ku izna şer'î pê tine be lazim e em xwe jê dûr kin muhafeze bikin. Seyda em esra seadetê de beriya ku bi tenê ne îd yanî ew sîstema ku Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem anî ji Müslümana re beriya wê dewrek cehaletê hebû. Li ser wê sîstemeke nû hate avakirin û wekî mesela îd hatine mizgîndayîn ji bo Müslümana. Roja me de dewletên emperyalîst yan jî sîstema modernîzm ku em dibêjin destê xwe de sermayekî digire. Li ser vê hinek rojên alternatîf, hinek rojên ku bi pirayî miletê teşwîqî îsrafê dikin û xercema zêde dikin, bi pirayî têkevin tengasiya aborî, ekonomiyê. Bi krediya pera didin wan, kampanya çêdikin, hevkî bikirin ê didiya em didin we û va 80% ket werin viya bikirin. Yanî bi kampanyayê wiha û hinek rojên wek rojê dayika, rojê bava, rojê wiha. Rojê bûyînê, bûyîna însana. Yani evana tev wek heta roja îdê jî wiha ji bo xwe îstîmal dikin. Yani îda da jî kampanya wiha çêdikin. Ji ber vê kultura ku ji teref emperyalîzme ve hatiye û îstîla kiriye dewletên İslamê lazim e ser me em çawa bikin vê kultura xwe ji bo ku muhafaze bikin. Hena Sîstema îlahî daîm di lehiya însan de ye. Çunku Xweda xaliqê însan e, Rebbê însan e. Xwedê xuliqandiye û Xwedê Teala Celle Celaluhu Erhamur Rahimîn e. Ji ber ku însan mexlûqê wî ne, Xwedê Teala daîmî sîstema ku ji însan re şandiye di lehiya însan de ye, jê re rehetî, sehlî çêkiriye. Jê re sehl e. Ve leyse aleykum fi'd-dîni min herac. Xwedê Teala Quran de beyan dike, di Îslamê de di dînê ku Xwedê ji we re şandî de, di nîzam û sîstema Xweda Celle Celaluhu de ku ji we re şandî de, tiştê hûn pê bikevine tengayiyê û siqintiyê û huzûrsiziyê tê tune ye. Tev rehet e, sehl e, di lehiya we de ye. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela di hedîskî xwe de dibêje, Umirtu bil henîfiyeti semhe. Ez hatime emirkirin bi wî dînê heq û ku sehl e li ser însana, tê de musamehe û rehetî sehlî heye. Ama nîzamê beşerî ji xeyrî nîzama Xwedê, ev nîzamê dî, ev sîstemê dî tirkê ji ewkê tên, ji şeytan tên. Ji ber ku ji şeytan tê, şeytan jî edûwê însan e. İnne şeytane edûwun lekum. Şeytan edûwê însana ye. Xwedê ta di Quranê de beyan dike di gelek ciya de, Xwedê dibê şeytan neyarê we ye. Fettexîdûhû edûwa, hûn jî muamela neyara bi şeytan re bikin, xwe teslîmî wî nekin. Êdî ev sîstemê beşerî ku ji ber ku ji şeytan tê, şeytan neyarê însana ye, ji ber wê nake daîm tiştê ku di elehî û elehîya însana de ye, ne di lehîya însana de ye. Belkî qisa wade, wadê kurt gava ku meriv li meselekî dinêre meriv dibê qey li xweşa meriv tê, ji meriv re zewq û kêfê dide meriva, meriv dibê qey viya di lehiya min de ye. Ama wehda dirêj ku meriv li meselê dinêre û li îstîqbalê û ewkê nêre, hem ji alî axiretê ve ku meriv îmtîhana vê dinyayê winda ke merivê bikeve cehennemê ji xwe di elêhiya meriv de. Hem li dinyayê jî wisa ye. Li dinyayê jî gava tu wehda dirêj li meselê dinêrî, tu dinêrî pêşiya wê de felaketek, afatek heye. Mesela însanê ku ewil Însanekî ewil gava ku xwe li şehwetê li men ewkê tiştê fuhûşê diberde, pêşî xweş e. Ema paşî tev felaket e. Mesela însanekî ku pêşî bi qumarê dilêce du qurûşa kar dike, ew jê li xweşayî tê. Ema paşî felaket e. Tecrûbe dayê nîşandan, paşî felaket e. Însankî Iraqê gava vedixwe dixwe, Wê kêlîka ku vedixwe belkî zewqekî di diyê de. Ama paşî hem madî hem menevî zerar e ji însan re. Yanî tiştê ku Xwedê Teala Celle Celaluhu ji însan re heram kirine daîm di elehiya însan de ye, tiştê Xwedê emir kiriye di lehiya însan de ye. Îdî ev sîstemê beşerî jî ji ber ku şeytan tê, şeytan daîmî tiştê ku di sîstema îlahî de hebe, Dixwazin men'e kin. Dixwazin en yanî seddekî deyne pêşiyê însana jê dûr kin ji bo însan negihîjine wê menfeetê. Û tiştê ku Xwedê heram kiriye li însana, Dixwazin însana ber bi wê bikişînin, ber bi wê bajon. Ê ew jî tebî hem dinyayê hem li axiretê dibe sebebê ku seadeta însana direve, însan dikeve felak, felak, felaketê de. Haydi ji ber vê ku em vî qaîdeyê ji bîr nekin, ev qaîdê hete dî, ev qaîde ji îmanê tê. Wexta însanekî îmana wî bi Xwedê, bi pêxembera, bi enbiya a, bi axiretê, bi cenetê, cehennemê, îmana wî bi îslamê tine be, Xwe ev va tişta gotina wan ji xwe nayê ew kirinê. Ama ji ber ku însanekî ku mimîn be baweriya wî bi Xwedê hebe û Xwedê dibêje kî dînê min ji we re dînê menfeet û mesleheta we di dînê min de ye, şeytan neyarê we ye li pey neçin. Ê ev sîstemê beşerî jî şeytan tên. Îro dinya jî li ser sîstema beşerî ava ye. Mesela layıklık sîstemî, sîstema mesela layıklıkê Ladînîtiyê, ev sîstema henekê tebî ji in ser înkara Xwedê ava bûye. Li ser înkara nubuwetê ava bûye. Xweda haşa dîn, dînê Xwedê, Xweda haşa li gorî xwe dewrê dişî kirine. Yanî ji ji ew keş hesab derxistine. Ji ber vê nakê her tiştê xwe li ser ku şeytan ji we re dibê ser wê ava kirine û di elêhiya dînê Xwedê de ava kirine. Ê wexta em misilman in, lazim e em zanibin ki ev sîstem ne ji me re ne, ne di lehiya me de ne fayde ger em xwe bi dev va sîsteme ve neberdin. Em xwe bi dev wa ve berdin hem li dinya hem li axiretê mê felaketê bikişînin. Îdî ev jî bilxas secî ev îro di destê emperyalîst sîstemek heye. Kapîtalîst sîstemek heye. Ev kapîtalîst sîstem jî ji bo çerxa menfeeta xwe, çerxa ekonomiya xwe, çerxa aboriya xwe ji bo ku zêde mesele bifitilînin her ro tişkî ji insana re derdixin. Çunku şefqet li ba wan tune, merhemet tune, xêrxwestina feqîr fuqara tune, dil êşandina ser feqîra mese tune. Stan de derdê wan menfeeta wan ye ku zêde para kar kin. Êdî vêyan jî her ro îdekî çê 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 dikin ji insana re. Ama ku îdê Xwedê ew kirine dixwazin îtîbarê nedinê de ji çavê insana derxin. Wexta nikaribin îtîbar nedinê dixwazin wa jî di lehiya xwe de di menfeeta xwe de îstîmal bikin. Ama gerek e em heyata xwe li gorî sîstema Rebbê xwe eyar kin. Ne li gorî van Kapîtalîsta, emperyalîsta, va însanê xwînfir, va însanê ku neyarê însaniyetê ne, va va sîstemê ku li ser li ser wehya şeytan ava bûne, a gerek em xwe heyata xwe li gorî va eyar nekin, em xwe ji va muhafaze bikin, em zanibin vana ne ji me ne, evana dijmin û neyarê me ne, ya rast û xêrxwaziyê ji me re naxwazin, ama ê ku xêrxwaziyê ji me re dixwaze Rebbê me ye û ew sîstema ku Xwedê bi wasita pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me re şandî ku navê wê Îslam e, a ev dînê me ev e, baweriya me ev e, sîstema me ev e, adetê me, urfê me ev e, Gerek em heyata xwe, îdê xwe, şahiyê xwe, her tiştê xwe, heyata xwe gerek em li gorî vê tenzîm bikin. Em vê bikin em ê li dinya û axiretê kar bikin. Ew çax em qismekî jî îdê xeber bidin îje. Yanî îdê lazim em çawa îdrak bikin. Qismekî jî wiha bi îdê berê jî em dikarin muqayese jî bikin. Îdê me lazim e çawa bin ji vê der em dest pê bikin. Mesela îd me got yanî her îdek li ser Kulturekî ava bûye, li ser eqîdekî ava ava bûye. Îdî eqî ê me ji ber ku ser eqîda me îda me ava bûye. Îdî di îdê de te dî mesela mehek Remezan Xwedê Teala ji me û ji misilmana teva qebûl ke. Elhemdulillah me girt me girtiye. Xwedê Teala jî ev eziyeta hanê ku me ji bo Xwedê xwarin nexwariye, me xwe birçî hiştiye, Xwedê ji ber ku gotiye nexwin. Me jî ebdîtiya xwe ji Xwedê re em me bawerî pê aniye, em ebdê wî ne, mexlûqê wî ne, em divê emrê wî bajon, ji me em xwarin û vexwarina xwe jî li gorî wî eyar dikin. Ji ber wê ji me re vê meha ha got xwarinê nexwin bi roj. Me xwarin nexwar. Xwedê Teala ziyafet îdî ev îd ji me re kiriye ziyafet. Ziyafeta vê ku em ji bo emrê wî me xwe birçî hişt. Xwedê Teala ev roja ha jî kiriye roja xwarinê. Di vê roja îdê de ku em xwarinê nexwin heram e. Yanî berê ku di Remezanê de bi roj mesela me eger xwarin bixwara heram bû, vêga roja îdê ku em xwarinê nexwin heram e. Çunku wexta em xwarinê nexwin rojî em bigirin roja îdê weke ku em ziyafeta Xwedê red dikin. Êdî ji ber vê nake em gereke ziyafeta Rebbê xwe red nekin, em bixwin, vexwin, ji xwe re kêf bikin, şahî bikin, ema Xwedê gotiye wela tusrîfû, kulû weşrebû wela tusrîfû. Bixwin, vexwin ema îsrafê nekin. Û îsraf Hem pêşiyê de insana di îstîqbalê de dixe siqintiyê de. Huzûra insan dibe. Rabbê me îsraf heram kiriye. Ji ber vê gerek em bixwin, em vexwin, em şahî bikin, ji xwe re Di ema şahiyê me jî tedî gere di riyê meşrû de bin. Çunku di her tiştekî de Xwedê di heyata misilmane de sîstemek daniye, çi helal e, çi heram e jê re nîzamek daniye, însan di daîra wê nîzama helalê Xwedê de gere bimeşe. Wexta ku bikeve heramî de hem li dinyayê hem li axretê wê siqintiyê bikişîne. Ji ber vê gere em bixwin, em vexwin, bigerin, kêf bikin, şahî bikin ev ya ji me re meşrû e. Ema di daîra meşrû de gere em xwe ji eraqê, ji îçkiya tiştê ku herama, ji qumara, ji tiştê ku açix saçixliq pîrek û zilam di nav hev de heramliq selamidî qat nekin, evana heram in. Pîrek gere iffeta xwe, gereke tesettura xwe muhafaze bike. Gereke çunku ev îd Xwedê jê re hediye kirî kiriye. Gere di vê îda ziyafeta Xwedê de li ser ziyafeta Xwedê gere meriv tiştê emrê Xwedê, emrê Rebbê xwe neşkîne, Rebbê xwe xezaba wî bi ser xwe ve nebarîne. Meriv çunku ku meriv here ziyafeta yekî mala yekî lazim e meriv Hinkî dîqatî adab û exlaqê ku ji meriv re dibêje meriv dîqatî wan bike. Êdî ji ber ku ev ziyafeta Xwedê ye, îda me, gerek em jî tiştê Rebbê me li me heram kiribe, em xwe ji wan herama muhafaze kin û yek jê jî gerek em silê rehmê bikin. Çimku di dînê me de silê rehmê zehf muhim e. Yanî silê rehmê ne di nav misilmana tenê de ye. Di nav misilman û ne misilman e. Yanî dê û bavê meriv wexta kafir jî bin. Meriv dîsa gereke here wan ziyaret bike û halê wan bipirse ew bike êdî hele hele ku misilman bin û ku mesela însanê teqwa bin salih bin zêdetir gerek meriv here halê wan bipirse hediya ji wan re bibe eger artıq çi ji destê meriva hat meriv dilê wan xweş ke û meriv li halê wan bipirse wan bi tenê nehêle. Xwehê meriv hebin, birayê meriv bin, zarokê meriv bin, wekî dî bin, xaltîkê meriv, metkê meriv, wekî dî ewna. Yanî artıq qasî îmkanê xwe meriv vê dayreha fire bike, meriv li halê wan bipirse, heta îmkan be meriv bizzat here bi şexsê xwe here wa ziyaret bike. Eger ew îmkan nebe meriv bi telefonekî jî ve meriv li halê wan bipirse, îda wan pîroz bike û ew bike ev ya lazim e. Ev jî sunnetê dînê me ne, ji adet û exlaqê dînê me ne. Hem di nav sehabiyê kiram de ev tiştê ha hebûne, hem jî ji wî çaxî heta îro ev urf, adet hatine meşandin. Vêga jî em van urf û adetê xwe neterkînin. Ev exlaq û sîstemê beşerî, kultura emperyalîzmê ku ji îtxal kirine ji Avrupa, ji filla û Yahûdî, Xiristiyana, ji xeyrê Muslima, Evana kultureke şexsê xwe tenê dixwazin, di derdê xwe tenê de ne, öne muhim nagirin silê rehmê, ziyareta ewka muhim nagirin. Çimku derdê wan menfeeta wa ye. Her tiştî di şexsê xwe de diqedînin. Tiştê di şexsê wa de menfeeta wa hebe bi çar desta pê digirin. Gava ku ne di menfeeta wa de be, îhmal dikin. Ji ber vê gerek em xwe bi dest wa adeta ve neberdin. Em adetê xwe muhafaze bikin. Em îmkan bibe em adetê xwe îslamî ku di urfa me de heye heta mumkin be tedî ehlê gundan e mal bi mal digeriyan îda tamamê mala pîroz dikirin. Ev tişkî qenc e. Eger mehellê jî mumkin bibe mehelle ehlê xwe en az Bi hindikayî ê apartmanekî, ê bînayekî her li halê hevdu pirsin îda hev pîroz bikin va urfê xwe yî îslamî ku ji tarîxa me ji me re mane, ji dîn û eqîda me mane, em va urfê xwe neterkînin, hem di wê dilehiya dunya û axireta me de be inşallah. Em ê qismekî dijî hê li ser vê xeber bin seyda û dema navberê hatiye piştî navberê me inşallah bernama xwe bidomînin temaşevanê nêja bernama taybet ya îda remezanê piştî navberê inşallah wê dewam bike. Temaşevanên hêja em car din pêşberî we ne Îda Remezanê roja didiya carek din îda temamê temaşevanên xwe pîroz dikin. Mêvanê me endamê Îttîhadul Ulemayê. Seyda Mele Mihemed Beşîr Varol. Me di qismê ewil de bi awakî berfireh behsa îdê kir. Behsa kultura Îslamê kir ku lazim e em vê kulturê bidin ajotin û nebin hêsîrê kultura emperyalîzma. Lewra bi pir rojên wiha ku li xweşa însana tê nêzîkî meriv dibin lê belê di wan roja de ji heqîqetê bi pirayî miletê dixin îsrafê, miletê teşwîqî xerckirina pera dikin û di ser wê de miletê dixin tengasiyê. Me behsa îdê kir û îda ku îda Remezanê ji kê der tê, qismekî ji me behsa vê kir. Sewalek min dijî heye sêdayê min di vê hêlê de. Dewra Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê ev kultura Îslamê dest pê kir van îda mizgînî da sehaba. Eslê îdê çawa bû, çawa dihat pîrozkirin? Yanî wek niha em bêjin hinek îkram dihatin hazirkirin, sehaba diçûn li hev dipirsîn, hinek cil û lîbasên nû ji xwe re dikirîn yan jî ê paqij ji xwe dikirin. Kulturek wiha di wê demê de jî hebû. Ev belê te dî di îdê de ewil sunnet e ku însanek berî ku here li mêja îdê mesela serê xwe bişo. Yani xwe bir de cilê paqij li xwe ke. Cilê paqij, cilê wî en xweşik, en mesela bi qîmet kîja bin, mesela wa cila li xwe ke. Ev jî ji sunnetê îdê ne. Mesela dermanê bîn xweş li xwe xe. Tabii her kes li gorî îmkanê xwe, li gorî ku yani îmkanê wî hene. Bir de di roja îdê de yani roja ku insan li ser insana firayî çêbe. Bixwin, vexwin, ji xwe re ew bikin. Mesela ji ber vê Xwedê Teala Celle Celaluhu di îda Remezanê de fitre wacib kiriye. Mesela fitre wacib kiriye ji bo ku xercliqek bikeve berîka va insanê muhtac, insanê feqîr ji bo xercliqek tişkî ku karibin ji xwe re ewk bikin bikeve berîka wan de. Ev jî lazim e ji mesela roja paşî ji Remezanê ku mexrebê meriv difitire hingî dibe wacib û heta gereke berî li mêja îdê ev fitre were dan. Berî li mêja îdê ev fitre were dan ji bo ku feqîr ji xwe re karibin hazirîkî bikin ji îda xwe re. Ji xwe zengîn ji we te dî îmkanê wa hene. Ê ji bo însanê muhtac feqîr jî ew ke bikeve îmkan ke wa çêbe ku ji xwe re karibin mesrefekî ji îda xwe re xwe re bikin. Di îda qurbanê de jî Xwedê Teala qurban Sunnet kiriye waya xwe te wacib kiriye. Li gorî mezheba diguhere qurban wacib kiriye. Ew jî ji bo ku insan ji xwe re di roja îdê de goşt û ew ku ekser insan ji xwe re goşt te dî en xwarina ku kêfa meriv jê re tê goşt e. Goşt ji xwe re ew be îmkan fireyek dest ew çê çê be li ser wa. Ev ya bi şeklî yanî Xwedê Teala Van tiştê ku di îda qurbanê de qurban tê ser jê kirin, di îda dî de fitre tê den vênan vane ne tesaduf in. Ne ku wile bê hîkmet hatine ew kirinê. Ev Rebbê kaînatê ji bo ku însan ji xwe re xwe di hebûnê de bibîne. Çimku ziyafeta îlahî ye. Ê wexta ku Xwedê Teala bê ev roj ziyafet e, îd e û belkî feqîr ev e berîka wî de tiştek tune be wê çawa be? Ziyafet nayê ziyafet. Îdî Xwedê Teala ferz kiriye li ser zengîna, ser însanê ku te dî hema her nefs. Te dî her nefsê ku ewk be, zengîn feqîr di vir de tine di fitrê de. Belê. Di vir de zengîn feqîr tine ye. Her însanê ku ewk be, zî rûh be hema gereke mesela di wê rojê de ewkê bide. Gere fitrê bide. Bi wî şeklî feqîr dikevine fireyê de. Ve ziyafeta xwe karin rehet rehet ziyafeta çunku Rebbê kaînatê Ev malê destê însan e ji ber ku malê Xwedê ye. Xwedê dibê vê roja hanê vî miqdarî bidine feqîra. Xwedê zane wî miqdarî her kes bide feqîrê bikevine fireyê. Yanî bi qasî ku feqîr bikevine fireyê Xwedê eyar kirî kiriye. He ji wê bi şeklê eyar kiriye. Di îda dî de jî Xwedê Teala qurban ew kiriye kiriye. Ew jî di wir de Dîsa feqîr ji xwe re dikevine mesele fireyiyê de karin ji xwe re mesrefekî bikin. Yanî eva tiştê hanêkê bî de şahî jî ew ke. Hina di van îjdê mehrecan û Newrozê de insana pir kêf û şahî dikirin. Mesela Xwedê Teala ew şahî li insana heram nekirine. Sadece Xwedê îd guherandine. Îda Newroz û Mehrecanê rakiriye, Îda Remezan û Qurbanê daniye ciyê wê nakê nakê. Ama ew şahî sahabiyê kîram ew ji xwe re şahî dikirin ew dikin vana meşrû in, vana sunnet in. Ama daîra ku Xwedê te helal kiriye di wê daîrê de gere em dîqat bikin, em xwe muhafaza bikin. Wekî dîtir ki ev tişt hene yanî. Me behsa Silay Rehîm kir lê belê di hêla fitre û zekat û alîkariyê de em qismekî dijî dixwazin xeber bidin. Seyda min dîn dînê İslamê yanî şuxla însana û riziq bi destxistinê muqeddes dîtiye yanî şuxul yanî bi tenê destê xwe venekin rûnenên li ciyekî yani ji xwe re bixebitin. Tevî vî awayî jî alîkarî jî dîsa teşwîq kiriye. Yani wek zekatê em bêjin wek fitra û sedeqa alîkarî jî wiha ehemiyet daye. Meha Remezanê bi pirayî îdî di nav miletê me de zekatê xwe meha Remezanê de didin. Ji ber ku hem rojên bi xêr in û hem jî di salê de denkî wê mehê tînin û zekatê xwe didin. Di İslamê de alîkariya feqîra re em qismekî behsa vê bikin û me înca derbasî sewala xwe dinê bikin. Na Ramazan tu bikî nekî insan di Ramazanê de weke berî Ramazanê nikare bixebite. Yani insanekî ku îşçî be gava ku dixebite tevî weke beriya Ramazanê hinkî ewka insan dikeve. Ji ber wê Xwedê Teala Celle Celaluhu jî bi wasita Hezretî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani yani yardımlaşme, iane, dana hev, taawun ev ya yani sünnet kirî kiriye. Ew jî Resulullah ewil heyata xwe de ew kiriye. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazanê de Yanî ji van beriya Remezanê diha zêdetir destî wî vekirî bû û diha zêde xêr û xêrat dikir û û destî wî vekirî bû li halê feqîr û fuqara dipirsî. Îdî bi heyata xwe û bi gotinê xwe jî ev ji me re kî ew kiriye. Çunku xêreke di Remezanê de, sedeqekî ku meriv di Remezanê de bide, weke heftê sedeqê ku ne di Remezanê de be. Sedeqeke di Remezanê de weke heftê sedeqê ne di Remezanê de be. Sebeb jî çunku insan ekser insanê ku di Remezanê de ne weke berê nikan bixebtin ji bo şeklî jî feqîr fuqara ê ku zaten pir îşê giran jî dikin feqîr fuqara ne. Ji bo ku ew Ewka wan bê girtinê, ew îhtiyaciya wan bê temînkirinê, ew zerara ku di Remezanê de rojî digirin û nikarin herin zêde bişuxulin, ji bo ew zerara wan bê girtin, Xwedê Teala ew ke wisa çêkirî kiriye. Îdî ji ber vê nakê xwe en zêde ew zekat jî tabî di Remezanê de, ji ber ku zekat jî xêrê di Remezanê de bi heftê xêrê berî Remezanê ne. Însanekî zekata xwe di Remezanê de bide weke ku heftê qat ji berî Remezanê ku bide daha xêrayî jê jê tê. Tabii ev jî wilo ye. Îdî ev ya ne sade zekat tenê sedeqe jî wisa nin. Sedeqê sunnet. Mesela ev jî wî şek şek şeklî ne. Ji ber vê nakê yanî gerek em jî vê adetê xwe îslamî em terk nekin. Yanî welew Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hedîskî wî heye dibê ittaqun nara welew bi şeqqî temre. Yanî bi qete xurme jî ve xwe hifza xwe ji agirê cehenemê bikin. Îdî însanekî xurmeke wî hebe, nîvê bixwe, nêvî jî bide cîranê xwe, wî ew qeta xurmê dibe ku wî ji ezabê Xwedê muhafeze ke. Însanekî îca min de baqnotke wî hebe, nîvî bide cîranê xwe, nîvî jê re bimîne. Weya xwe artık însan li gorî îmkanê xwe yanî xwe ji ezabê Xwedê muhafeze bike. Ev jî bi sedeqa û bi danê ye. Seyda em muhesebeya Remezanê bihêlin paşî vê siwalê zê paşî bipirsim. Çunkî di Remezanê de me em bêjin tempokî bi dest xist. Em bi xwendina Quranê, bi terewîha, bi limêja, bi şev limêja belkî vê muhesebeyê em bihêlin paşî qismekî belkî birîna me ye yanî di şahiyê me de jî di kêfxweşiyê de me de jî dîsa Di ciyek qelbê me de ew hene. Yanî mezlûmên dinyayê ê ku di bin esaretê de ne, ê ku di bin tehde û zulmê de ne, her ro di ro bi serê wan de bomba têne barîn û ji xwe feqîrî û belengazî li alîkî. Îca van zulm zulma jî yanî di rojê wiha de elbet ew jî lazim e neyên ji bîra kirin. Ji bo wan hem bi dua hem bi hinek destekên din derheqê vê meseleyê de jî em çend gotina bêjin. Ana Yani halê ümmeta İslamê îro heqîqeten halkî perîşan e. Sebebê vê jî. Ji ber ku misilman îro bê dewlet in, bê serî ne, bê xweyî ne. Ev pezê bê şivan be ya xwerê gura ye ya para diza ye. Îdî ji wexta ku evan dewletê Ewropayî emperyalîst xelafeta îslamî rakirin û misilman bê dewlet tiştên û ev dewletê layîq di ciyê wa de danî a ji hingî ve misilman mane yetîm. Misilman mane yetîm. Îdî îro li her çar aqtarê alemê îro misilman yetîm in. Îro misilman bê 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 dewldewlet in, bê xweyî ne, bê serî ne. Ji vê halê hanê jî tebî em siqintiyê ku îro li ser alema îslamî dibînin. Misilman îro li her cî bomba bi ser serê misilman ve têne rijandin. Ê ku bomba jî bi serê me ve dirijînin Ewropalî emperyalîst in. Û ê ku ev sîstemê xeyrî îslamî jî dayatmîşî me kirine bi zorê bi me ew kirine jî ew in. Û ê ku îro dixwazin şekil bidine heyata me jî ew in. Ê ku îro bi kultur, bi televîzyonê xwe, bi radyoyê xwe, bi mayayîna xwe, bi medya xwe, bi ewka xwe, heta bi mektebê xwe, oqilê xwe, bi ewkê xwe dixwazin me di bin kultura xwe de bihêlin, daîmî xwe ji me re mezin û efendî bibînin, me ji Xwedê û ji pêxemberê wî û ji tiştê ku ji me re kar e, ji nîzama îlahî, ji ewka me, me dûr kin, em tarîxa xwe ji bîr bikin. Em tarîxa xwe ji bîr bikin, em her tiştê xwe winda bikin, tenê em xwe ji wan re ew efendiyê me bin, em jî ma xulamê wa bin, em xwe ji bo wan re feda kin, kultureke wisa didin insana. Di va filîmê xwe de daîm ê reş xwe bi qurbana ê spî dikin. Yanî di filîmê xwe de Amarîqalî ewk dikin, sureklî ewkeke wisa çêdikin, ê ku ne ji wa bin, reş bin, spî bin, sor bin, wexta ku ne ji wa bin, wan daîmî qurbanlix wa gere qurbanê wa bin, xwe di ber wa de feda bikin, bi kîtabê xwe, bi filîmê xwe, bi her tiştê xwe wê ewk dikin. Yanî em efendî ne hûn gere ji me re xwe qurban bikin. Xilasiya we bi me ye, ewka we di destê me de ye. Hûn xwe bi me bigirin hûn ê hûn ê serbilind bin, dilşad bin, ezîz bin. Vî şekilê hûn ê hur navê koletiya ku em ji wan re bikin navê danîne özgürlük. Navê danîne hurriyet, navê danîne azadî. Ha êdî bû şeklê hanekê ji ber vê nakê îro halê Müslüman ev e. Ji xwe em ji dewleta me kirine, ji xwe em bê serî hiştine, ji xwe bomba bi ser me ve dibarînin. Tevî vêna jî êdî dixwazin kî şekil bidine heyata me jî, exlaqê me jî, cilê me jî, lîbasê me jî ew kê şekil bidine her tiştê me. Em jî wexta ku ji kîtaba Rebbê xwe, suneta pêxemberê xwe, ji tarîxa xwe yî îslamî em dûr bibin û em ji fiqh û ji kîtabê xwe yî îslamî em dûr dûr bibin, em ê bikevine art bi bi kêfa xwe dî em ê ji wa re xulamiyê bikin. Art ji me re dî tiştekî destê me de namîne em ê bi kêfa xwe ji wa re xulam xulamiyê bikin. Ew ê jî bi kêfa xwe me ji xwe re qurban îstimal bikin. Wî şeklê hanekê wek îdî lazim e em te dî Resulullah sallam hedîskî wî heye dibê meselul mu'minîne fî tewadihim ve terahumihim ve teatufihim kemeselil cesedil wahid. Îza şteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bithuhrî wel humma. Dibê mesela misilmana di di hijêkirina wayî ji hev re û di merhemet û şefqeta wanî ser hev û di dilxwestina wanî ji hev re weke mesela wicûdekî ye. Cesedekî ye, wicûdekî ye. Ev wicûd çawa ku cîkî ji wicûda meriv nexweş bikeve, Temamê wicûdê pê re xewa wê lê diherime û dikeve me eziyetê dibîne, siqintiyê dibîne. Vî şeklê hanêkê gereke misilman jî li kûja aqtarê erdê misilmanekî ku di tengiyê de be gere temamê misilmana bi derdê wî biêşin û wê siqintiya wî, wê eziyeta wî di şexsê xwe de his bikin. Û divê artık çi ji îmkana wan were, eger madî be, eger manevî be, eger dua be, eger bi çi şeklî be, bi qasî li gorî îmkanê, misilman gerek hevdû ji bîr nekin, birayê xwe di bin tengiyê de, di bin eziyetê de ji bîr nekin û gereke bi qasî îmkanê xwe di alîkariya wan de herin. Tiştek ji destê meriv neyê jî en az wan rojê rojê îdê va rojê mubarek de meriv ji wan re dua bike. Û meriv wa di bîra xwe de bîne û mer bira zanibin kî meriv yanî birayê wa hene wan ji bîr nekirine. Artık bi çi şeklî be lazim e em vênakê ji xwe re bikine exlaq kî îro halê Musulmanê Filistînê li ber çava ye. Halê Musulmanê mesele Sûriye îro li ber çava ye. Halê Musulmanê ku li Iraqê ne, li Yemenê ne, li mesele li mesele Lîb, Lîbya ne, li Cezairê, li Tûnisê, li Sûdan, li em Afganistan, li wekî dî ser ciyê mesela aqtarê alemê li her cî halê Musulmana yanî bi halkî perîşan e, bomba bi ser Musulmana ve dibarin, parça parça dibin, zarokê wan ew dibin, yetîm dimînin, dibin dibin enqaza de dimînin, ew dibin bi kîmyasala têne îmhakirinê falan dibin. Yanî ev îd û şahiyê xwe yê hanêkê ji ber ku Rebbê me ev îd ji me re hediye kirine gerek em li van hediyê Rebbê xwe xweyîtiyê bikin. Lê di en rojê şahiyê xwe de jî gere em birayê xwe ji bîr nekin, ji ber rojê îdê jî rojê mubarek in, em di va rojê mubarek de lazim e em ji wan re en az bi hindikayî dua bikin, weya xwe te em ji wan re eger yardim ne îane na madî ew kina jî em bicivînin, em gerek ew bikin, ê ku destê me bigihîje wan bi her ewkê xwe gerek em destê xwe dirêjî wan bikin û em vêya hinekê ji bîr nekin. Xwedê Teala. Xwedê Teala alîkarê me teva be. Amîn. Sewala me dawî sê çar deqê me maye seydayê min. Îdî em ê qismek muhasebeya Remezanê bikin û piştî Remezanê jî ew îbadetê di Remezanê de lazim e em çawayî derxin dervayî Remezanê jî. Yanî mehên din jî, rojên din jî bi rojiya, bi limêja, bi Quran xwendinê, bi xêra, bi sedeqa em çawa bidin domandin, dewamkirin. Hema yani hadîskî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem heye dibê men kane yewmahu wahiden fehuwe mexbûnun însanê du rojî wî yek bin di xusranê de ye. Gere her roja me ku were gereke ji roja me çûyî zêdetir em îbadetê xwe de di her yanî rabûn û tiştê ku yanî ewkê xwe de îbadetê xwe de gerek em zêdetir bikin. Îdî ji ber ku di vê meha Remezanê me ji xwe re elhemdulillah îbadetek ew kiriye, me ji xwe re qalibek daniye. Çunku mehek ne hindik e. Mehekî meriv gava tişkî dike ji meriv re dibe exlaq. Îdî tiştekî ku ji meriv re bû exlaq ew ji meriv re kar e, meriv bi dest xistiye. Îdî wan tiştê ku xenîmê ku di destê meriv de ye, meriv wî ji destê xwe berde û careke dî berepaş vegere here ser sevî seviya berê, ev jî xusraneke mezin e. Yanî ji ber vê lazim e evî tiştê ku di Remezanê de me kirî, lazim e em viya muhafaza bikin, em ku di Remezanê were îdî em zêdetir bikin. Yanî vî tiştê ku di Remezanê de me kirî ji xwe re kirî adet, exlaq, em viya heta îmkana me bigihîjiyê heta ku ew bibe, em viya muhafaza bikin. Eger xwendina Quranê be, eger wekî dî be, limêj bin, îbadet bin, xêr bin, xêrat bin, felan bin, em viya ji xwe re vî ewka xwe em muhafaza bikin. Çunku ku tiştekî meriv yanî di gava pêş ve here û çi ye gavkî pêş ve here, di gava paş ve here, tebî viya ne mesele ewkekî mesela rast, rast, rast e. Dibê pîrekek li Mekkê heviye. Dibê ewk bûye. Hinkî eqlê wê kêm bûye. Vî eqlê wê kêm bûye ji xwe re em dibê teşî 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 dirêsa. Belê. Teşî dirêsa. Îdî ji xwe re teşiya xwe dirêst dirêst heta ku miqdarekî piştre tiştê ku êvarê ewk dikir Heta ku dibû êvar, êvarê dî tiştê ku ristibû careke dî tev vedikir. Îdî gere em xwe nekin weke wê pîrekê. Kelletî neqedet xezlaha. Yanî xwe di Quranê de jî Xwedê Teala behsa wê kiriye. Wek wê pîreke ku xezla xwe wê tiştê ku rêsaye mesela vedike. Hûn jî nebine weke wê. Îdî ev îro me elhemdulillah heyateke îslamî adetek ewkek îslamî me di Remezanê de ji xwe re ew kirî kiriye ji me re çêbûye me me ew kiriye îdî gerek em vêya careke dî bara paş neçin. Ger em vê muhafaze bikin ji bo ku em di pêş de gavine diha xweştir bavîjin. Di rojê me wexta yek be em ê bixisirin çimku ê ku di rojê wî yek be Îdî hino hino bara paş diçe, ew dixisire. Ji ber vê nakê em vêya muhafaza bikin van ewkê xwe. Yanî çunku tiştê ku Xwedê Teala ji me re di Remezanê îbadetê Xwedê Teala tiştekî ku ti îbadetê ku madî jî fayda wê ji me re tune be tune. Yanî îbadetê Îslamê ne tenê menevî ne. Ne tenê axiret tenê ye. Di her îbadetekî Îslamê de hem axiret heye hem dunya jî heye. Yanî menfeet û maddî dunya jî di fayda însan de di wa îbadeta de heye. Yanî lezeta lezeta ji xwarina meriv distîne di 11 meha de meriv nastîne di Remezanê de. Êdî weke di gelek tiştê dî. Yanî ev wexta meriv van îbadetî Îslamê yeko yeko li serê bisekine û van tişta tehlîl bike, merivê binêre yanî tiştekî bêhesab madî ve dunyevî olarak jî fayda insana di wa de heye. Êdî ji ber vê nakê em eger fayda dunya xwe bixwazin, axireta xwe bixwazin gerek em van îbadetê ku Rabbê me ji me re ew kirî em roj bi roj zêde bikin, em kêm nekin, berepaş neçin. Çunku her gavekî ku em Her rojeke me jî ku derbas dibe, her nefesek derbas dibe, em nefesekî rojkî zêdetir nêzîkî mirinê dibin. Nêzîkî axretê dibin. Îdî ku em wexta hene axretê em bi tev û îbadetekî zehf em hene axretê, ne weke ku em destevale û bê îbadet herin. Îdî Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra we mezin bike. Ser çava re hatin. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra we jî we jî mezin bike. Xwedê te re mukafata we mezin bike. We furset da me me jî ev tiştê xwe hanê ji misilmanan re, ji miletê xwe re, ji qewmê xwe re me beyan kirin, me ji wan re got. Û dîsa jî em îda temamê miletê xwe, temamê misilmana, temamê alema îslamî û alema însaniyetê em îda teva pîroz dikin. Bilxassa jî ev Muslimanê ku di bin tengiyê de ne, Rebbê kaînatê rojekî zûtir me û wan temamê Musliman ji bin tengiyê xilas ke. Û em vê ricayê jî ji miletê xwe dikin ku va rojê şahiyê de jî birayê xwe yê Musliman ji bîr nekin, di limêja îdê de be, di piştî wê de be, di va rojê mubarek de em ji wan re dua bikin û em em ku Xwedê Teala rojkî zûtir wan ji vî halê hanê xilas xilas ke. Amîn amîn amîn. Û û tamamê alema îslamî û tamamê musulmana em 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 dîsa jî em em cejna wan û îda wan û bayrama wan em pîroz dikin. Serçava rat Seyda em Xwedê xêr we mezin bike. Ji we razî be Xwedê. Temaşa wanê nêja em hatin dawiya bernama xwe carek din îda temamê temaşevanên me pîroz û mibarek be emanetî Xweda bin.